Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê daxuyaniyek weşandibû û tê de tedbîrin cidî girtibûn ji bona kê bi aramî pîrozbahiyên li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo serê salê werin kirin. Niha ji bona kê van tedbîran nas bikin ji nêzîk ve me berê xwe bidin bajarê Dêrikê li wê de Hevseroka Desteya Hundirîn ya Kantona Cizîrê Îlham Abdullah li gel me hazir e. Heval Îlham dema we xweş be. Tedbîrên ku herî zêde we girtinin ji bona kê pîrozbahiyên serê salê bi aramî û kêfxweşî derbas bibin çi ne? Dem baş bo hemû teva temaşevanê me hêja. Ji xwe di serî de em li pês salan û li hemî gelê me em pîroz dikin, hemî pêkhatî ku îro di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin. Her wiha bi taybet gelê me yê Xiristiyan em pîroz dikin. Rastî ji hûn weke dizanin ku her sal ev temîm ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê derdikeve. Ji bo rastî milet jî kêfxweşiya xwe bi aramiyê de û kêfxweşiyê derbas bike. Her wiha wîn dizanin destpêka şoreşê heta roja îro yanî gelek rêxistinên terorîst taybet wekî Cebhet el-Nesra niha jî wekî DAIŞ ku em bi nav dikin. Ji xwe DAIŞ dixwaze xwe nû ve ava jî bike di herêmê me de. Ser wî esasî ev temîm hat lidarxistin. Em dixwazin ku rastî jî miletê me demêk şahiyên olî bin yê civakî bin yanî çi şahî hebin em dixwazin ku bi kêfxweşiyê û bi aramiyê derbas bikin. Ji ber wê yekê ev temîm jî hat lidarxistin. Her sal jî ji xwe ev temîm tê lidarxistin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî li hemû kantona jî tê belavkirin. Ji ber wê yekê niha ji roja sêşemê heta roja înê ev istinfar wê hevalên hêza ewlekariya hundirîn wê di istinfarê de bê hem li ser bendên kontrolê di nav kolanan de di nav taxa de. Ji ber em dixwazin rastî ev şahî bi kêfxweşî derbas bibe. Wek hûn dizanin destpêkê de jî min got Ji ber ku DAIŞ dixwaze xwe nû ava bike di herêmê me de, dixwaze tevlîheviyekê di nav miletê me, di nav gelê me de bike û hem dixwaze careke dî hilweşandinê di nav van saziyê me de bike. Ji ber wê yekê hevalên asayîşê yanî îro çend roja di nav liv û tevgerê de ne, dixwazin ku ev sersal bi kêfxweşî derbas be. Ji xwe temîma me jî zelal e, wadih e. Yanî ji roja sêşemê ji xwe Heta roja înê mesele tê matora hemî sazî sazî jî wê xwe di nav de bibînin. Yanî saziyê medenî bin, saziyê eskerî bin li ser her kesî têne yanî tê ewdîkirin gerek her kes jî xwe berpirsiyar bibînê heta ku ev sersal bi aramî derbas bibe. Mesele tê şahîna vê mezin in, mesele tê Ev seyarê tîcarî ne. Feqet milê însanî de ev tenê ji nav derxe. Wekî dî jî ji xwe bendek jî yê talî jî dê didaniye. Meselen ji bo sûtemeniyê jî û wekî meseletê firnawa jî ev tesîq bi mehrûqatê giştî ware tê kirin. Ema halatê însanî jî me dîsa jî got ev tenê cuda ne. Wekî dî. Belê. Ez dixwazim yek vê yeka hin em. Hemû tiştên qedexekirin di milê seyara wa de. Belê. Em dixwazin vê yekê ji temaşevanan re eşkere bikin, zelal bikin. Tiştên mirovahî weke çi ji bona kê zanîbin. Çawa tiştên mirovî? Yanî ji aliyê tenduristiyê ve û her wiha weke çi? Tiştên me got jî mes helatê însanî ne meseletê nexweşiyê ne meseletê ezayê ne ev tiştekî civakî ne yan meseletê ev pêdeviyê rojane ne ev jî ji xwe saetê wêna jî diyar in feqet milê şahînat û ev tiştê mezin ku hatiye temîd hatiye zekrandin rastî jî her kesê ku Dijî vê temîmê derkeve ew berpirsiyartiya wê wê rakî. Yanî tiştê me dê de hatiye zelalkirin. Me got rewşê însanî ev cuda ne. Em wekî dî ji roja sêşemê heta roja înê doyê heyva yekê 2026 ev temîm wê were pêk anîn. Belê. Hûn çi ji milet dixwazin yanî di vê derbarê de hûn çi nameyê ji milet re radikînin? Ji xwe ji bo gelê me em dixwazin ku ev rastî jî saleke. Tijî bû, saleke giran bû di 2025 got me derbas bikir, me derbas kir hem bi keyfxweşî jî û hem ne keyfxweşî jî me derbas kir. Ji ber gelek tê de bûyerên hatin qewmadin, gelek destkeftî hatin destxistin. Em dixwazin ev sala nû rastî jî saleke ku civak di nav aştî û aramiyê de jiyan bike. Ji bo meseletê sersalê jî ji xwe banga me ji miletê me re yanî em naxwazin ku ev meseletê fîşek werin yanî werin teqandin. Her kesê ku fîşeka biteqênê sewan eskerî bê medenî bê kî bê wê berpirsiyatiya wê na wê wê bihlînê. Yanî meselet şahiyê me Em dixwazin bi kêfxweşî derbas bikin, ne meseletê teqandina fîşeka ya. Feqet ev dawiyê de ez dixwazim ez her tim jî em dibêjin em bang li miletê xwe dikin ku milet jî bi hêza ewlekariya hundirîn re arîkar be ji ber ku rastî jî Yanî di hinek ciha de bandora wê ya çêdibe hem zirarê madî jî hem zirarê canî jî. Ji ber wê yekê kesê ku fîşeka biteqênê ew sîlehê wê werê musaderekin wê werê xerametkirin jî. Û her kes jî lazim e xwe berpirsyar bînê û destekê bidê hêza ewlekariya hundirîn. Careke dî jî di dawiyê de em vê sala nû li hemî hêzên xwe yê ku niha îro bi şev û roj Li ser piyana û taybet li Hêza Ewlekariya Hundirîn em pîroz dikin ku îro çend roja ketine nav liv û tevgerê de ji bo ku ev sersal di nav aştî û aramiyê de û bi keyfxweşî ku miletê me derbas bike. Em vê salê li hemû pêkhatî Bakur û Rojhilatê Sûrî em pîroz dikin. Belê. Li te jî serê salê pîroz be. Bi rastî jî keda Hêzên Ewlekariya Hundirîn kes nikare înkar bike. Kedeke bêhempa didin di bin vê serma dijwar de. Gelekî spas Hevseroka Desteya Hundirîn ya Kantona Cizîr Îlham Abdullah. Mala te ava.